جنگا دنگی وی جبر کدا گریشینه ده زمار سترای کتیه تبیجه. Akademiya Sinemaya Rojhilat hevtemîn Festîvala Dokûmenter Fîlman li Amedê darxist. Festîvala ku di 8 mehê de dest pê kir roja yekşemê bi dawîtê. Ji rojava ji Amerîkaya Latîn, Welatên Asya û ji Rojhilata Navîn 44 fîlm beşdarê Festîvala Fîlm Amedê bûn. Mijara sereke a fîlman li ser koçberiyê, têkojîna jinan û damezrandina jiyaneka nû hatiye hilbijartin. Di festîvalê de piştî fîlman derhênerên ku beşdar jî bibûn ser fîlmên xwe gotûbêjan kirin. Rêvebirê Akademiya Sînemaya Rojhilat û derhêner İlhan Bakır li ser naveroka fîlman van zanîriyan parve dike. Tabii rastî jî em wisa serî de pir zêde dema ku em biryarê sal festîvalê çê bikin em serî de em bijin sloganekî peyamekî em diyar nakin hinek fîlmên ku tên ew bixwe nabareke festîvalê em bijin sloganê festîvalê afîşê festîvalê diyar dikin. Îsal rastî jî pir zêde fîlmên jinan hebû, fîlmên ku karakterê wan jinin û jinên berxwedêrin pir zêde bû. û dîsa jî 44 fîlm heye ji wan 20 fîlm derhênerê wî jinin. Em dikarin îsal bêjin rengê festîvalê bû berxwedana jinê bû hem aliyê pişkamerayê de jin hebûn hem pêşkamerayê de jin hebûn. Nerînê jin di vî festîvalê de nerînê jinên berxwedêr di vî festîvalê de rengê xwe da vî festîvalê. Ji ber vê yekê jî festîvala afîşê festîvala jî me ser wî esasê fotoğrafê ku se hilbijart. Jinekî nav Sûriyê ku li ciyê ku hatiye hilweşandin hatiye rûxandin wê derê dinêre. Me got em ji çavê jinê li cîhanê ji kamerayê jinê cîhanê mêzkin. Ew jî dibêjim jiyanê dê biguherîne. Hunermendê ciwan Soner Akalın jî fîlma di navê Bîra min de ye beşdarê festîvalê bû. Fîlma wî jî li ser çîroka penaberekî ye. Fîlma min di bîra min de ye li ser hevalên zaroktî li penaber li Fransayê penaber e penaberê siyasî polîtîk. Li ser wî yanî çûna wî da tiştê ku li vir hatî serî wî hatî kêrkirin li ser süreca polîtîka wî hat girtin çend me zaroktiya me de me bihevra wextê me bihevra me derbas kirî ew ka wî min ser telefona girt telefon qeydî telefona girt wan telefona qeyd kir çûn mekanê zaroktiya xwe cî ku tiştê hatî serî wî hat kêrkirin li faşîstan hatî kêrkirin qeyd kir qama qeyd kir dengê telefona wî me hevra axivîn me wî da ser qeydê wî fîlmê ku habû bi wî de yanî ê malbata wan ê tevê polîtîk yanî van son işte son dönemlerden van buyarê Sûr van dere ciwanê ku çûne Fransayê Almanyayê van dere aqil ser wan teva çêkir yanî ser hevalê xwe ben zan teva ew gerek. Hêjayê gotinê ku piştî kayyum tayinê ser şaredariyan kirin ji ber derfeta ku fîlman li Holand nîşan bidin nema 2 sal festîvalê navberda bû. Lê bi serkeftina HDP îsal festîval li navenda çand Amed a ku ji aliyê şaredariyê hat çêkirin hate nîşandan. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.